Li baxê min bû zivistan Ay dîlberê dem gulîstan Li baxê min bû zivistan Ay dîlberê dem gulîstan Ay dîlberê dem gulîstan Çilmesi gul baxo basan Weran ezim malem xeran Ay dilberi kıymelani Fakir teyran edi kale Ne hoşiki bir bekhane Ay dilberi kıymelani Fakir teyran edi kale Ne hoşiki bir behale. Tu hem gülü hem rihani Tu hem derdi hem dermani Tu hem gülü hem rihani Tu hem derdi hem dermani Tu hem derdi hem dermani Hem lokmani hem lokmani Varan ezim malim xeran Ay dilberi kıymelani Fakir teyran edi kale Ne hoşiki bir behale Ay dilberi kıymelani Fakir teyran edi kale Ne hoşiki bir behale. Belê bi dengê Yusuf Akbaş û bi muzîka Alî Ekber Ergün roj baş siba bi xêr temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin berê ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê têr û tijî bi muzîkeke xweş me dest pê kir rewşa we çi ye hefteya we dawiya wê heftê xweş em bêjin dest pê bike bi TRT Kurdiyê bi dawiya heftê dest pê bike em ê îro li ser meseleyeke gelekî girîng baxivin em ê li ser pêşeroja xwe baxivin li ser zarokên xwe xwendekarên xwe baxivin do mekteb hatin girtin êdî Em bêjin wê hefteyekê navber werê dayîn ji bo ku xwendekar hinekî bêhna xwe berdin. Di vê navberê de jî me got em jî hinekî li ser girîngiya pêşeroja wan biaxivin û pêşeroja xwe biaxivin. Em ê behsa hilbijartina pîşeyan ango meslek seçimî em ê behsa vê meseleyê bikin. Lewra hin cara ê helbet em xwendekar em zarokê me dixwazin meslekekê dî biecibînin yan jî bixwazin îşek. tişekî dî bikin em malbat jî na îlla tê bibê ev em dibêjin gelo kîjan baş e? Em ê behsa lîseyên meslekê bikin, em ê behsa hilbijartina dema ku em kar dikin, dema ku em dixwazin herin zanîngehekê em li gorî puana xwe dihilbijêrin an em li gorî wan qabiliyeta xwe, li gorî wan daxwazê xwe em dihilbijêrin. Em ê yek bi yek li ser van meseleyan helbet bisekinin. Girîngiya wê çi ye, ji aliyê derûniyê ve çi ye, ji aliyê malbatê ve şert û mercan ve çi ye? Û her wiha firsendê ku dewlet didê me, mekteb didine me, mamosteyê me didine me, li senayiyê rewş çawa ye, me yek bi yek behsa van hemiyan bikin. Niha xwendekarê we hemiya hene, vê hefteyê hinekî bêhna xwe berdin lê paşê helbet wê dîsa mekteb dest pê bikin. Ka em binêrin ê pêşerojê de zarokê me bixwazin çi bê, belkî heya me jê tune bê, îro heya me ji zarokê me çê bê, ka kabiliyeta wa li ser kîjan beşê heye bêtir, em ê behsa wan bikin. Ê wekî her hefteyê hûn jî dikarin ji me re peyamê xwe, silavê xwe bişênin, 0 506 657 53 62 bi vê nimrê hûn dikarin ji min re peyamê xwe bişênin. Du mamosteyê hêja li vê derê ne ew ê ji me re behsa van kara bikin. Em ê ji wan bipirsin em zarokê xwe li gorî çi perwerde bikin, li gorî çi rê nîşanî wan bidin. Kerem bikin ez wa bidim nasandin em dest pê bikin. Careke dî sibav bi xêr ez bêjim. Bê hûn bi xêr hatin mamoste Ensarî Yiğit. Mamosteyê tu ser sera ser çavat. Ji we razî be ser xêrê înşallah. Ser çav neçin mamoste her wiha Servet Îkul ew hem hoste ye hem perwerdekar e hem jî rê nîşanî zaroka didê em bêjin tu bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be. Ez jî spas dikim. Spas dikim em jî baş in mala we ava û bi dengekî xweş bi dengê Yusuf Akbaş me dest pê kir tu jî bi xêr hatî ser çavat hatî. Spas xweş. Alî Ekber Ergün ew jî bi muzîka xwe rengîntir dike bernameya me. Serê sibê ji me re xweş dike. Tu jî bi xêr hatî ser çava te hatî. Belê me behsa meslekan kir, behsa hilbijartina kar û pîşeyan kir. Ez dixwazim ji destpêkê bi destûra te bi mamosteyê xwe dest pê bikim. Ji ber ku ji zarokatiyê ev yek divê pêk were ne wisa mamoste em behsa wê bikin. Yanî dema ku me zaroka me xwe mezin kir beriya ku em biçînin mektebê jî em dê û bav. Çawa li zarokê xwe binêrin, girîngiya vê yekê çi ye? Edîbe xanim, Xwedê Teala ku mîrov şande ser erdê de wî wextê heta wî wextê pîşe hene, hilbijartin jî hene. Dê bav divê zarokê min bira mezin be, bira ser şixulekî xwe bike, aliyê aborî, aliyê cîwatî, aliyê çandê de feyde bibîne, ser piyê xwe bibîne. Hezretî Hezretî Pêxember ku mînakek dide ser malbata xwe, ser devdora xwe dide. Ez jî mînakek ser zarokê xwe bêjim. Heft salî bû, digot ez ê ser kompîterê, ser bîlgîsayarê pişekî bikim. Me jî qet tiştek negote wî. Aliyê bîlgîsayarê xwe pêşdar çû, rind hîn bû. Vê gavê jî wî îşê dike. Bû 20, 22 salî, 23 salî ew îşê dike. Me ti roj negot tu evî nakî, pişekî dinê bike. Me hilbijart neda ber wî. Îja em dibêjin ji xwelê wî ser ser hişê wî be, ser qabiliyeta wî, ser hunera wî, ser jêhatina wî be. Gerekê vê aliyê de em zêde zordest nebin. Em wana binhêrin, em wana binhêrin, wana qabiliyeta wan çi be wî alî de meriv rêya wî veke. Em ewî dixwazin. Em îro dinhêrin Hazretî Adem hem sofî ye, Hazretî Adem hem sofî ye hem cotkar e. Hazretî Pêxemberê me tucar e. Hinek gelekî wî Hazretî Mûsa, Îsa, Îshaq şivan e. Hazretî Îsmaîl Yûnûs nîçîrvan e. Hazretî Îbrahîm şîrfiroş e. Hazretî Şuayb abîd e. Hazretî Harûn wezîr e. Hazretî Dawûd hesînger e. Em lê dinihêrin vî cuda cuda pêşî gereke em nîşanê zarê xwe kin. Ger em rê nîşanî wan bidin ne wisa. Êdî kabiliyeta wan li gor çi bê ew na jî li gor wê na bi ser wî karî diherin em bêjin ne wisa. Belê wisa ye. Ê belê. Belê ez ê berê xwe bidim mamosteyê me êdî hûn careke dî bi xêr hatin. Servet Îkul me got hem tu hosteyî hem jî tu perwerdekarî di qursan de ne wisa. Belê. Niha ez girîngiya va qursa ez bipirsim. Zaten em diçin mektebê zaningehan dixwînin, em kîjan beş bê li gor wêna perwerde dibînin lê ji aliyekî ve jî êdî dewlet qursê dide. Ji bo bi taybetî meslek lîsesiyan ez bêjim. Ev qurs yanî armanca wa çi ye, derfetê wê çawa ne, îmkanê wê çawa ne? Yanî ez te vê bêjim, îmkanê dewletê dide van zarokanê nuh dest bi meslek dikin. Hele hele van salanê sonê de ê dawiyê de şertnî pir baş derxistî, pir xweş derxistine. Hem sigorta wan dide, hem maaşê wan dide. Dibê yê terkî hanê hûn meslek bielimin, yê terkî hûn îş bielimin, kar bielimin, senet bielimin. Xwedê ji wan razî be ji mezinê me ye dewletê re êk û gogin van îmkanana derxistî ewilê me re ji wan re bêje. Ez ser xwe jî ewilê dibêjim. Ew heqa dan min jî. Ji dan min û pêvtir gerek em van öğrenciyanê xwe em xoste û malbat dê û bavê wan. Gerek em hevkî destê wan bigirin, em rê pê ber wan xînin, nîşan bidin. Gog em nîşan nedin zarok in. Hebikî gerek zorbûnê jî bibîne. Got zorbûnê nebîne mere nagê ji dergê ne were xocam. Yani hinek zehmetî tu dibê divê hebê. Kesinlik zehmetî tune be. Çi bixwazin te dî hin malbat didine wan. Qîmeta wê tune ye, değera wê tune ye. Zarokê berê û ê aniha pir ferqa wê heye. Aha xwendekarê wel me temaşe dikin belkî bêjin mamosteyê me çi dibêje. Em bêjin ne wisa ye wele divê em piçekî hêsan bikin. Em ê hesabê wana jî bidin wan înşallah. Tê dilê wan jî xweş bike yanî em wisa bêjin. Tabî ki. Yani te got min jî ew dîtiye tu jî ji wan qursa perwerde bûyî yanî em wisa bêjin. Belê belê belê. Ev jî tişteke baş e. 5 sala min mekteb jî xwend û heftê rojekê mekteb 5 rojî sanayî min werê dewam kir. Te her du zehmetî bi hev re dîtine. Min zehmetî gişt bi hev re Em çîroka te jî hîn bibin wê Çîroka me jî zivista. Te çawa dest pê kir, te çawa li em bêjin ew qurs te xelas kir, te çûyî ketî sanayiyê te perwerde dît. Wanî tişta me fêm kir îro karekî karê te baş e elhemdulillah em bêjin. Çok şükür karê min pir baş e. Çok şükür kî ez ketim ev meslega, ev îşa. Anaka şirketa min pir mezin e. İşte çel 50 heb insan cem dişixulin. Elhamdülillah em nan didin gişa. Yaklaşık ne heb öğrenciyê min hene anaka. Em ziwan yetiştirmiş dikim. Êk mezûn bûne hene. Êk anaka me ji wan re serwîs vekirine hene. Êk ji wan wan rê bi ber wan xistî anaka li kêleka min li saxê min solê min hem Ji miletê xwe re hem jî ji min jî fayde ye. Yek deriba wî dibêje tu ji cem kê elimê kî te vî senata elimandî dibê mesela Serwet Usta. Baskê me re hev me re difiriz zaten. Eyvallah rast e. Mamostaya giş giş İnsan pê kêfxweş dibe yanî. Evna êdî te hîn kiriye ne wisa? Ez carna mesela bi Almanya re dipeyivim öğrencekî min mesela li Almanyayê ez pê re dipeyivim serwîsa wî Ne mazane wê çi bibêje telefonê de. Xwedê Teala hezar qatî dinê jî bide înşallah. Ji mamostayê min jî ewla pêşî Xwedê û pêxember ji wî razî be. Mala wî hezar carî ava Yani li vir giringiya mamoste derdikeve ne wisa mamoste gelekî bi Mamosteyê min mamosteyê min e li Mêrdînê li Qiziltepeyê. Xwedê û pêxember jî razî be Hecî Şerîf sax e. Lawkî Fethullah. Em jî silavê xwe jê re dişênin. De ji wan razî bim, pir silavê min ji wan jî re yî. Yanî li vir ez ê bibore ez ê peyva te sekinînim me behsa mamosteyan kir ya mamoste. Mamoste çiqasî giring e. Te dît carna em di înternetê de jî mînakê va dibînin dema mamosteyek xwendekara bitirsîne nema hej matematîkê dike. Ya herî berbiçav mînaka wê ev e. Li vir ez ji te bipirsim mamoste yanî ew rola mamostetiyê Çawa li ser milê we barekî giran çêdike ji bo zarokan we dibin rol model yanî di wir de giringiya mamosteyan jî min dixwazin hekîm bibin. Ez donzdeh sêzdeh salî bûm ez Agirî Xamûrê perwerdeya min berdewam dikir. Dîrok mamosteyê dîroknas Ahmet Ahmet Xoca Xwedê Xwedê rehma xwe lê ke. Min re got ki Ensar Tê rind bibî lîstikvanê topê, yek jî bibî rind mamostekî herî baş tê bibî. Me ev gotinên qet tu carî bîr nekir. Ez ser vî gotina wî min xwe re rêyek vekir. Ez wê rêyê de min dewam kir. Ser. Topê min dewam kir, mamostiya min jî vê gavê dewam dike. Em zarê biçûk re dibêjin kî zarono hûn ê ku mezin bin hûn ê kijan pêşeyê bi heyata xwe berdewam bikin. Gelekî divê em ê bibine cotkar, em ê bibine polîs, em ê bibine esker. Em ê ez wan gişkî guhdarî dikim. Yekî nava wan de gotinekî cuda ku dibêje divê ez ê bime agir, agirbes, agirkuj. Ez dibêjim çika rabe, tu çima dixwazî bibî agir, agirkuj? Divê mala xalê min şewitî, mala apê min şewitî, mala me şewitî. Ewa wî re dibe dibe derdek, dibe kulek. Filîstinê de em dinihêrin nava Filîstinê de gelek ciwan, zarok, zaroktiya xwe de divê em ê bibin tabîb, em ê bibin bijîşk, em ê bibin parezêr, em ê bibin Yanî li welatê ku şer dibe piranî ev derdikeve pêş, rast e. Ana gorê ciwatê de kijan pîşe ku bikeve pêşiyê zarok jî ewî dixwazin. Îja em jî wî aliyê de malbata wî re têkiliyê dikin, em dibêjin zarok te vî aliyê de jî hatiye, jîr e, hişê wî heye, vî aliyê de bira perwerdeya wî berdewam bike, ser bisekinin, em jî ser disekinin. Vî aliyê de gelek zarokê me bûne sporcî, bûne duruma xwe da gelek serkeftinê rind kirin. Yanî li vir mesela mamoste heme baş in. Peyva me ne ji bo mamosteya bila şaşî neyê fêmkirin ama dema xwendekarê me, zarokê me rastî mamosteyekî baş werin ev jî nîmeteke gelekî baş e. Yanî em gelek cara dibînin dibê ya mamoste mekteb li ber çavê min reş kir. Ez nema dixwazim careke dî herim. Yanî ev jî gelekî piçekî ji aliyê mamostetiyê ve barekî giran e biya min li gor civakê ne wisa mamoste? Dost ewliyekî mezin divê kî mamoste orta wî tune, navbera wî tune. Ya serî çiya ye, serî mînarê ye yan jî bin erdê ye. Şam zaroka ra mamostekî herî baş wî ra nîmetekî en mezin e. Lewra ji dê û bav bêhtir em mamosteyê xwe dibînin. Isa, isa. Ewa dibe rol modelekî herî mezin. Dibe herî mezin, ewa daha tesîra wî zêde dike. Vî jî gerek e, gerek malbat, gerek zarok, xwendekar guhê xwe bidine mamosteyê baş. Înşallah em bêjin mamosteyê me hemiyan em destê we hemiyan maç dikin. Lewra ji bo pêşeroja me zarokê me hemiyan rola we gelekî giring e. Înşallah em bêjin zarokê me li mamosteyê baş rastî mamosteyê baş werin em bêjin. Me behsa qursan kir ya mamoste. Te jî got min jî qursê dest pê kir. Ez dixwazim tu ji wir dest pê kî. Te çawa yanî ev çawa hat bîra te? Tu çawa çûyî qursekê? Kê li ber bîra te anî? Hinekê min behsa vê kir. Li berê li memleket em diçûn mektebê zaten. Me dest mektebê dikir li dor mora xwe me dinerî, li hevalê xwe me dinerî. Hevalê me em diçûn kutubxane, kutubxane hebûn berê dewletê. Em diçûn kutubxana. Sanayî jî hebû nêzîkê me bû. Hevalê me yê cîranê me ew diçûn sanayiyê. Me jî li wan dinerî me got derin sanayî çer dikin hela ez jî wan herim rokê ez çûm. Te meraq kir? Min meraq kir. Ez çûm min nerî ereba çê dikin. Ereba tamîr dikin. Wextê ku erebe dişuxilî werê kêfa me re dihat. Berê erebe hepkî kêm bûn, hindik bûn. Wextê ku hindik bûn pir şêrîn bûn erebe. Û min got ez ê jî werim. Got wer. Wer bişuxil. Em çûn şuxilîn heya îlkokul me îlkokul xelas kir û pêvtir. Hostê me got werin ez ê we bişînim meslek okulê. Meslek okulê jî heftê rojekê em çûn me Mêrdîn ji Qiziltepe me çûn Mêrdîn. Em meslek okulê. Çar sala me werê xwend. Me piştî çar sala û pêvtir dewletê hem sîgorta min çêkirin, hem xwarina min didan min, hem heqê rêya min didan min ji Qiziltepe û Mêrdîn. Îja anaka tabî hekî daha değiş Yani tu behsa lîseya nakî ne wisa meslek okulu tişta tu dibêjî cuda ye ne? Meslek okulu lîse eynê yî zaten. Endüstri meslek sesî bûye. Ha yani wek lîse te got ez heftê rojek çûm min got acaba cuda ye. Heftê rojeke ama Meslek okulî ew jî. Anaka wek avê endüstri meslek sesî çawa ye? Eynîsî ye. Wek wê ye. Wek wê ye. De tişkê de ferqê tune ye. Heta ji wê hîn baştir e. Mere ji hev dûr bêjî çunkî ê wê dirê li ser kitabê dielime, ser qelem û kaxedê dielime. Ê vê mekteba Pratîkê dine. Bi destê xwe jî dielime. Gerek te tornavîda gog enextare gog çakûçekî. Go xoca go mere bigire giranbûna wê têkev destê me re ayrî wê ye. E tabii pratîkê de tişt yani ceribandina tişta xweştir e li gor xwendina tiştekî ne wisa hêsantir jî tê. Hem xweştir e hem jî yanî li dinyê tu her ku derê dinyê zimanê te tune bijî li dinyayê tu her ku derê wê derê jî ev meslegê te ev îşa sadece hanî ji te re bi desta jî bimêzîne. Bibêjî jî merê fehm bike. Mesela xocem bê ez were bikim ê xoce hemen mamostayên fehm bike rahê çayê. Belê rast e. Meslegê me jî eynî were ye. Mesela Xwedê Teala nîne li serê kesekî mesela Sûrî were bû derketin hatin vê dirê hostê wanî baş ye yani mesela li cem me jî dişixulin. Dewletê îmkan da. Hatin cem min dişolin. Zimanê wan hinkî erebî hene, hinkî kurdî hene. Ê kurdî em hevdû anlaşmış dibin, em hevdû fehm kirin dedi. Ê erebî em hevdû fehm kirin nedî jî em desta jir işaret dikin. Fêm dikin. Tamam bu xelas bû çû. Yani tu dibêjî ev kar jî ev meslek jî ê desta ye. Li her cihî em karin xwe îfade bikin. Kesinlikle. Tu kê dirê dunyê bi ev mesleka hiç nayê mirin. Rast. Û her tim jî mere ser niga dihêlin. Yalnız hepkî gere rastiya mere hebe. Gog rastî tune be wala cê mere tu meslegê tune yî. Ama gog di vî meslega de rastiya mere û go heqaniyetê tê de hebe tu derî digire pace vedibe. Tu pace digire bace vedibe. Xwedê Teala were dişîne. Yalnız gog tu bi heqaniyetî bike. Gog te nekir û pêştir Wala deh derî bijê wê derî giş bê girtin. Ê çi îş bê mamoste yanî rastî tê de tune bê wek te got. Xwedê Teala wê rêya ku tu rast tê rê neçê rast nake yanî. Îja baya giştî tek di ber destê mamoste derbas dibe. Mamoste Yek mamoste yek hoste îro ka min binêre kîjan ya herî baş e. Îja em baya giştî tek yanî em ji öğrenciyê xwe re ji Yek bi yek em dibêje ev ya heqê te ye, tu viya were bike viya heqê te ye, tu viya were bike ne heqê te ye. Em ve yanî sadece ne meslek rêwan didin. Aile terbiyesi, malbat, bav, dê li wê dirê li cihê îş ahlak, ahlak, ahlak îşê ahlakê. Em ji wan re dibêjin ki li vê dirê hem em bavê te ne, hem em diya te ne, hem em apê te ne, hem em xalê te ne. Em vaya giştî ki ji wan re dibêjin carna dilê wan ji me re dimînin zarok in. Ji bona ku dilê wan ji me re hevdû nemîne dikeve asone ya. Wextê em ji wan re dibêje ez bavê te me, ez birê te me, ez ciya te me wê çaxê rengî wî degiş dibe. Hemen dikene moralê wî tê cî. Ya însan e mecbûrî ye. Carna însan hêrs dibe ne wisa tu bikenekê dinya ye. Meslegê me jî Yanî ji ber hêrsbûnê hepkî pêşiya wê vekirî yê. Rast e. Mecbûrî yê. We ne mamosta hocam. Zanê em miştiriyê mesela ereba xwe em bînin yê ku xwe denekê qeza bibe pirsgirêk derkeve em piçek ecele jî dikin ez bawer im lor hûn dikevine stresê. Ev jî mesajek em bişînin bila bêhna xwe re çêke. Nebê nebê xwedê neke xwedê tala can saxlîxî bide de bere qeza çê bibe. Tabî karê we naya bila qeza çê ne cana Em çawa bikin Xwedê neke bira. Bi can tiştek çê nebe ama kaza jî Bila karê we jî dewam bike. Tabii ki ma be. Piçûçik ya. Tenê cana bira piçûk eynê ma bişkin. Aynı aynı. Boyaxa wê piçek herê. Aynı were işte gerek tiştê were jî çê bibe ki em îş bikin em hostetiya xwe rê bidin. Ew jî rast e hostetî li wir derdikeve. Erê îja wextê ku kazak çê dibe durumek çê dibe hûn tên serwîsê zaten. Hûn tên cem me. Her meslegek ê kaporta em jê re dibêjin, mekanîk em jê re dibêjin, elektrîk em jê re dibêjin, îşê ceyranê. Vana giştek ji hevdu ayrî ayrî ne zaten. Her kes ew hosta wî ayrî ye. Wan hosta nê wan jî. Yanî ew di nav xwe de beşê wê cuda ne ne wisa? Tabî tabî. Pênc heb basamixê wê hene. Em pênc heb merdîwenê wê hene. Her kes ayrî. Erebe wek avê wek avê tekstîlê. Hani pantorek wextê çê dike yek bêrîkê lê dixe, yek kemerê lê dixe, yek dîkiş davêne û ama were band dizîvire. Eme jî eynî sîwerê yî îşê ereba. Hinek însan dibêje ama ev îşê ereba çi ye? Pir basît e. Na wele ne pir basît e. Teknolojî mezin bûye, giştek bûye bîlgîsayar, giştek bûye elektronîk. Gok heya tu arîzake erebakê tu derxîne. Heya tu bağlamış bilgisayarê nekî tu nikarî tiştî bikim. Ey wala êdî wisa bûye zehmet bûye. Giş were bûye. Çawa dema diçin meyînê tu yanî ew qas îşa dikin em dibê ka li çi dinêrin tenê erebe ye. İşte, Bi çavê me nanêrin. Yani em vêya baş zanibi gerçekten hoste ji me pir qîmetlî ne. Însanê ku em yetiştirmiş bike pir qîmetlî ne. Hel hele dê û bav go em zarokê xwe bişînin ba hostakî tamircî, ba hostakî elektrîkçî, ba hostakî kaportecî, ba yekî marangozcî, tesîsatçî. Van mesleganê ku ez dibêjim heya îro rojê yekî birçî mabû, yekî kêmanî mayî tune yî. Tune yî rast e. Kesinlikle tune yî. Ama hani normal ez bê ez ê mektebê bixwînim, ez ê bibim mielim, ez ê bibim işte mühendîs, ez ê bibim nizanim çi. Tê bibe tabii kî tê bibe. Em nabê nebe. Ama ez vî meslegayî ji xwe re bielim. Rast e. Bila destê te de be. Bera destê te de be. Heya wek hawêk me nego heya lîse lîse te nerî got tu baş dere dewam bik mektebê bibe mühendîs. Be mühendîsê Te nerî ku tu ne baş derbas dibe derbasî vî meslega bi meslega xwe dewam bike. Lê mamoste te dî tiştek wisa heye ya. Dema em bêjin malbat carna zarokê xwe ditirsînin. Em bêjin te mesela mektebê naxwînê yan jî ödeva xwe çênake dibê meyzê ez ê te bişînim sanayiyê tu zanibî. Yani wek tiştek ne baş, wek tehdît em nîşanî wan didin. Ne wisa mamoste. Malbat vê şaşiyê dikin ez bawer im. Yani ev tiştek xerab nîne. Ev jî karek e, meslekek e. Ew însan tune bin em ê çawa li wan ereban siwar bibin ne wisa? Belê. Ev jî noqteyeke girîng ez bawer im. Vî aliyê de vî aliyê de duhê min çûmek cem esnafekî ew jî ew e ber ber ser traşê dike. Min got te evî şixulî ku hîn bûy? Got ez 40 sal pêşiyê ez hatim bavê min min şand ez cem apê xwe disekinîm. Bavê min gund bû got min sanayî dixast. Got sanayî de bavê min got ki tu ku herî herî tu werî cem tê bi yax bî ser destek giş qirêj be nabe. Got tu here cem berber bibe çirax. Dê bav ha dike. Dê bav divê kurê min ez nebûm nebûm endezyar, ez nebûm tabîb tu bibe. Ev jî tiştekî ne baş e. Vî alî de zordestî gereke nabe. Gereke em yani em Kesinlikle hocam ev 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 peyva te ez pir ez pir qedim nijim Şixul jî meslek jî pêşe jî boy qezenca pere nîne. Kesinlikle hocam. Bo bibe sebeba qenciyê, qencîtî, însanetiyê, mirovatiye. Hizmetek em hizmetkar in. Em bo tu carî me şixulê xwe me boy xwe nekiriye. Em dibêjin em rastiyê rastiyê bêjin belê belê rastiyê bêjin em xerabiyê jî dûr xin. Yani eva Meslek, pîşe vî alî de zaf girîng e. Rast e mamoste. Me pir behs kir. Em hinekî ji muzîkekê guhdarî kin. Ez çend peyama bixwînim hûn haziriyê xwe bikin. Ji me re ji Wanê gelek mesajek xweş hatiye. Gelek silav ji me re şandine. Zeynep şandiye. Dibêje Zeynep bibore keça wî Zeynep diçe tekvandoyê. Silava em jê re dişiyênin û mektebê jî dibêje mamoste gotiye Baldar be bêtir li ser dersê xwe bisekine mamoste li ser vê çi dibêjê hem tekvando hem mekteb bi hev re. Meyteva min de dibistana min de ez dizanim kî nava Tirkiyeyê de en zêde van çalakî çêdibe. Îja min heft sal pêşiyê ev sporê savunma ku me anî gelek veliyê me mamosteyê me got eva nabe tu çima anî zarê hevdixin zarê vira nabe. Ew zar dîsîplîna wan çêbû Zînê wan daha rind vebû. Yanî her aliyê da ev spora wan wê daha baştir be, daha rind e bira berdewam ke, bira berdewam ke. Bira berdewam bike. Em bêjin belê dîsa ji Rihayê ji me re Mehmet Tunca şandiye ser sera ser çavake ku tu baş bûye. Tabî te lingê xwe şikandibû ji ber wê ez dizanim tu her hefte ji min re peyama dişênî Xwedê silametiyê bidê te. Em ê li muzîkekê guhdarî kin paşê dîsa em ê sohbeta xwe berdewam kin. Kerem ke. Her tişt were dinya fanî Te çi birî te çi anî Her tişt were dinya fanî. Te çi birî te çi anî Te xwendiye bi çi zimanê Gelo çima şiyar nabî Te xwendiye bi çi zimanê Gelo çima şiyar nabî Rabe jî xeva xefletê Bûme din mal û servetê Rabe jî xewa xefletê Bûme din mal û servetê Destê min li pesirat e Roja mehşer û axretê Destê min li pesirat e. Roja mehşer û axret. Ev çi dewre çi devran e Em hatin axir zeman e Çi dewre çi devran e Em hatin axir zeman e Emir riye dinya xane Welate min ne mivane Emir riye dinya xane Welate min ne mivane Rabe jî xewa xefletê Bûme din mal û servetê. Rabe jî xeva xefletê Bûme din mal û servetê Destê min li pesirat e Roja mehşer û axretê Destê min li pesirat e Roja mehşer û axretê. Saet xweş dengê te her li dinê bê. Mala te van bêjin berê mê sohbeta xwe li Wanê berdewam bikin. Em ê her ne Wanê bi Serokê Odeya Necaran Necmetîn Toprak re em ê berdewam bikin. Em ê bî re jî li ser aliyê xerat biaxivin. Hinekî me behsa erebeyan kir. Niha hûn ê bêjin tenê ne erebe ye. Helbet senayî tenê ne erebe ye. Kar ne tenê erebe ne. Heta ji destê me were em ê behsa gelek meslekên cuda bikin. Ji bo ku belkî hinek zarokê me, hinek em bêjin ciwanê me bala wan li ser wan aliya bê. Em ê her ne Wanê heke hazir bê ez bêjim sibha bi xêr Necmetîn Beg merheba ji we re. Necmetîn Toprak em ê bîre biaxivin Serokê Odeya Necaran. Roja bi xêr, sibaha bi xêr. Ez bawerim dengê me neçû dibe ku pirsgirêk hebe car cara dibe di weşana zindî de bi vî awayî dema dengê me çûyê hazir bû hevalên bila bêjin em ber hazir e tamam. Necmetîn Beg dengê min tê we? Belê Edîbe xanim merheba. Merheba hûn bi xêr hatin weşana me rewşa we çawa ye hûn çi dikin çawa ne hûn baş in? Xêrdar be baş in Xwedê ji te razî be. Ez Marangoz Mobilya Keresteciler. Ez başkanê wan im. Ev e nêzîkê sal nû ye. Ez bo meslektaşê xwe, hostayê xwe xebat xebatê dikim. Tabî kî wan nifûsa wanê milyon nû ye. Kêmasiyê me zehf in. Em dibêjin Wan kêmasiyê xwe em bêjin, belkî dengê me bilind bitin, em wan tiştan bîne dengî. Belê mamoste, niha em vê meraq Dengê min tê we ne? Belê belê dengê we tê me. Yanî ji ber ku em niha behsa hilbijartina meslekan dikin, ez vê bipirsim ji we. Dema mesela hûn karê xeratiyê dikin yan jî hûn serokê odeya wan e, bala xwendekaran, ciwanan di vî warî de çawa ye? Gelo em bêjin çiraq hûn dibînin, nabînin? Rewş niha li Wanê bi çawayî dewam dike? Belê. Nehe oda me 27 meslek dalî tê de heye. Navê wan çend e ku bêjim marangoz, mobîlya, PVC, cam, mermer, pirket ew ê di jî daha zêde ne. Ez ê wan jî zêde dirêj nekim. Nehe wê koniyê de piçekê sixintiyê me zêde ne. Eleman mesele em bêjin çirax, kalfa, usta Çekê zor têne peydakirin. Bîna berê nîne. Berê digotin em çikê xwe bimendene nê usta bila bo xwe şol ketin ustatiyê hûre bitin. Niha vê gavê tiştayê we çûne. Mesele bêje em piçikê xwe rêkene meytebê bila meytebê bixwînê unîversîteyê xilas ket bite memîr. Ê we nîne mesela berê me jî meyteb dixwend em hem jî hem me meyteb dixwend babê me dayika me digot bila hem meytebê bixwîne hem bene nî ustay bila bo xwe meslekî hûre bitin. Em we bîn em wextê çûna nî ustayê xwe hingê jî piçekê dîsîplîn zêde bî. Qedir qîmet hebî qarşiyê ustayê xwe em saygilî bîn. Vê koniyê de tabî kî em danzdeh salan meşgul kir paşê em bîne usta. Heta kalfa. Nihe em biçûkekî bînin, em neşê bêjine biçûkekî aha rabe here wê de. Saygî sevgî jî nemaye. Piştê hingê wextê biçûkê xwe jî înandin pêşiyê nabêjitin ka biçûkê me bila hûre bibite usta. Dibêjine ka meaşê wî çi ye? Em jî dibêjin bila biçekî cabêtin, biçekî şo ketin, xebata xwe bizanitin, ji xwe heqê wê çi bite tê heqê wê bidenê. Piştî hingê meyteban de jî piçûka mesele çiraxa rê dikin, se meslek de aliyê meyteban de piçûkan rê dikin ya. Em dibêjin bila bêne nê ostan dikanan de xebatê bike meslekî hûre bin, piçûkan rê dikene çarsiyê, çarsiyê mobîlya mesela mağaza. Rê dikete mağazê de ew piçûk mağazê de neçêtê meslekê dilê wê dirute xweyê yan satişekê biketin ew meslek nîne. Em jî dibêjin bila mamoste öğretmenê me bila wan piçûkan rê kene nîm ostan. Denetima xwe jî bila bikin ka biçin berê xwe denê ew ew piçûkê me li wê nî ustayê xebata xwe dike yan nake meslekî xwe hûre dibin yan hûre nabin. Ema ew nîne em em bêjin bila meyteba meslek daliyan öğretmen müdürê meyteban bila wan teqîba xwe dorû dirust bikin ku nihe aha tu biçî sanayê em biçin em duh gel heval em çûn sanayê em geriyan berê xwe da dikanê Yek dikane de yek nî ostayê de ne çiraq heye, ne kalfa heye, ne osta heye peyda nabin. Em dibêjin mesela berê birayê min ê min şol dike du unîversîte xilas kiriye. Nî min meslekê xwe du meslek jî marangoz, mobîlya, PVC her sê meslekê xwe jî hûre bî. Unîversîteyê xwe jî xilas kir. Unîversîte atama û çê nebî niha Enqerê mobîlya mağazasyo mobîlya îmalatya û heye fabrîka û heye niha nîve tam sed mirov şo dikin. Em dibêjin bila gencê me bila çarşiyan de sokaqan de qehwan de bila unîversîte xilas kiye çûye meslek çûnîne atama jî çûnîne ê çi dike rebenê wê qehwê de rûniştiye xwarê Tu dibêjî tu bû çi şolekî bixwena ê dibêjim min 20 sal meyteb xwend. Ê ez ez meyteb xwend ez niha vê vê saetê biçim nî merengozan ya nî demircî cihekê bixwe xebatê bikem ew zora wi diçit. Ema zemanda wextê meyteb xwendî meslekê xwe jî gel da hûre biba hingê ew bo nedibî sixintî. Meslek zêr e. Bîlezîk e. Ew bişte kî cihe nabîn te bê îş. Ema nihe insanê meslekê û çine bidin gerçekten mağdur e, zor e. Rast e. Xêr mamoste. Ez vê bipirsim. Belê kerem ke başka soruyor hemin. Niha li Wanê ev qursên meslekê em bêjin mesela we got ya hem unîversîteya xwe karin bixwînin hem jî karin vî karî hîn bibin. Ev qursên meslek edindirme qursu dibêjin. Ji bo van qursa mesela li Wanê xebatê we hene wek odeya pişesazan hûn tiştekî dikin ji bo xwendekar bêhtir bala xwe bidine wir xebatê we bi vî rengî hene? Xebata me heye ez xwe jî dikana min jî heye ez xwe jî merengoz im mobîlya jî me pewece dikana min jî heye niha nê min usta üretici belga min jî heye kalfalık ustalık bir de usta üretici belgê min hene mesela goreyê bo min çend lazim e çend pênc dib lazim e ez pênc diban nê xwe qeyd dikem Hem diçine mektebê hem tên dikanê nîme şol dikir. Hindek jî dibêjin ne wala tu ser navê xwe qeyd ke ez nayme şolê. Ê tu wextê tu nayê şolê tu boçi qeyd ke sif niyeta wan çi ye dibêje em biçin bila hanê dewlet bi ücretekî dete wan askerî ücret çaran sê. Çaran sê ücrete wê dewlet qarşınamış dike bi de sîgorteyê didete. Ew jî hindek jî hene bo xwe dibêjin em hema biçin nî ustayekê qeyd ken bila qe neşte şole. Ê we nabe dige em wan öğretmenê me gere denetima wan zêde bide gere gerin bêjin ka ew öğrencî nihe kî ye. Kî ji dikanê de şol diketin ke gere bizanin. Ber wê yekê vê konuyê de nihe sixintiyê me zêde ne. Usta peyda nabin, çirax peyda nabin, qalfa peyda nabin. Aha piştî hingê mesele wextê ew belga xwe xistand usta üretici belga xwe stand hingê têtin mesela KOSGEB destek destek didetin dibêjitin girişimcilik belga xwe bîne ez makine %90 hîbe makine deme te Avrupa desteklî. Belê. A wextê ew belga û çine bitin ne şiwan şola bixwe bike. Mesela KOSGEB %90 hîbe destek makina detê de têtin girişimcî belga xwe standiye yani sıkıntiyê me başka sıkıntiyê me hene. Mesela eve 12 sal e Wanê de deprem çêbiye sanayiya me deprem dîtiye. Ev sanayiya deprem dîtî nihe wan dikanan de dikanê piçûk in. Em wan dikanan de şixul dikin yalnız şola me jî dikanê me jî piçûk in ya. Van van nüfusa Wanê milyon nîv e. Dikanê me, dezgahê me, makînê me goreyê teknolojiyê çûn in. Çunkî bo çi dikanê me yê piçûk in, dikanê berê ne, kevn in, hasalî ne. Gere ev sal nîv e ez hatime. Mesela ez bîme başxaneyê marangozan. Sal nû e, sal nûyê de mesela min 300 dönüm walixê belediyê erd cih da me. Resmiyeta me niha wê govê dewam dikin. Em dibêjin em wan dikanan goreyê teknolojiyê makîneyê taze goreyê wan dikanan mezin çêkin ku teknolojiyê mesela dikanê mezin wetê hebin makîneyê me jî Taze bin, hingê em dişin şola xwe daha mezin, îşê xwe daha mezin bikin. Nihe vê gavê Wanê de mesele em bêjin mutehîtek wetê bînayek çêkir, dibêjitin Wanê de makîneyê me yê berê ne mesele 1902 de me makîne kirîne, hêj makîneyê hingê heta nihe em pê wan makîna şol dikin. Ge em makîneyê xwe taze kin, dikanê me ge em zû biçekê destê xwe rakin, Em wan dikanan çêken bo gencê me mesela gencê me niha yê usta jî hene dibêjitin başxanim ez ê bixwe dikanê wekim. Girişimcilik belgesi jî min bixwe standê ê şuna KOSGEBê tê bo min makîna dene min proja min hazir e. Ê bêje ez dikanê peyda nakim. A wê konuyê de niha dikanê me nînin. Necmettin Bey. Mesela İran. Belê. Mamoste, belê hosteyekî me li vir jî heye Servet Îkul ew jî çûye van qursan û niha jî bûye karsaz. Dixwaze pirsekê ji we bike ka bila ew jî bipirsê em li gor wêna berdewam bikin. Kerem bikin. Merhaba ji te. Merhaba ji te Necmedîn abi. Merhaba ser çawa. Hûn çawa in hûn baş in înşallah. Merhaba çawa in baş in. Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê te be. Sax be Xwedê ji te razî be. Tu jî baş î ez kuna. Pirsek min ji te hebû ji wê derê yanî li aliyê me memleket Ji bona çi hûn çiraxa zêde hûn ji wan rê venakin, ji bona çi hûn yetiştirmiş nakin. Mesela li aliyê batiyê em, ez li aliyê batiyê em şirketa min jê ye, ez jî wek te me usta öğretici işte. Kalfalık, ustalık, şirketa maneka işte çel 50 heb cem dişixulin. Ez kîjan nas, dost ez dibînim yekî muşterî bijî ez dibêm zarokê xwe bişînin vê derê em wan yetiştirmiş bikin. Li aliyê me memleket artık hele li aliyê Wanê aliyê we pir kêm derdikevin hostê me. Hostê me Wanê pir baş bûn. Pir û pir baş bûn. Ji aneka ez dinerim baya kêm bûye. Ev kêmbûna wê ji bo çi ye? Ji bona çi hûn destek nadin ve heta kêmaniyak me hebe bibêjin em temam bikin. Em dixwazin em însanê me yetişmiş bibe, em dixwazin însanê me bigihêjin derekê. Belê ez belê ez bêjime ez çawa mesela em bêjin bo çi kêm bîne dikanê me kêm in sanayê me nînin teknolojiyê me mesela em bêjin em niha zemanê teknolojiyê de ne makînê taze goreyê teknolojiyê em bixwe şuxul bikin 12 sal e goha bêhna dijî got deprem çêbîye dikanê me hêj yê bî 1880 de çêbîne heta nihe dikanê piçûk. Tu mamoste tu merengoz î? Meslekê te çi ye xocam? Belê mamoste. Mamosteyê me jî ew jî hoste. Dengê min tê? Belê belê dengê we tê me. Ew jî hoste bû çûye van qursa ji ber ku wî jî gelek xwendekar mezin kirine. Bawer dikim ji ber wê yekê xwest vê bipirsê. Wextê me hindik e mamoste ji ber wê em pir em nekevine van meseleyê baş bibe. Yanî em bêjin xebatê we jî di vî warî de hene û jî di aliyê marangoziyê de ango xeratiyê necariyê de Hûn jî gelek em bêjin hoste ye îşala hûn ê mezin bikin, hûn ê perwerde bikin. Em spas dikin ji bo agahiyê we, ji bo xebatê we, ji bo xwendekar û pêşeroja me em bêjin mala we ava. Gotina we yê dawî ye bêz bigirim paşê em ê berê xwe dîsa bidine stûdyoya xwe an jî bi hevalê xwe yê dîr em ê berdewam bikin. Kerem ke. Kerem. Kerem ke. Ji te razî bim. Spas dikim. Arê da. Belê, mala we ava ji Wanê em ê berê xwe bidine Diyarbekirê li wê derê jî Abdulkadîr Yildirim li benda me em ê bîre biaxivin. Dîsa ew jî li ser aliyê necariyê, hosteyê necariyê ye. Em ê bîre biaxivin, em ê berê xwe bidine Diyarbekirê. Ji Diyarbekirê re roj baş em bêjin. Merheba ji we re. Roj baş merheba. Xêr hatin weşana me Abdulkadîr Beg em bêjin hûn jî di aliyê necariyê de hosteyê em bêjin hoste ne. Em behsa qursên meslekê dikin an jî girîngiya meslekan ku xwendekarê me yeteneka wa qabiliyeta wa li ser kîjan alî hebê yan jî li gorî çi meslekê xwe hilbijêrin. Hûn ê çi bêjin di vî mijarê de? Di vê mijarê de dixwazim viya bibêjim, ewil ez hinkê ji xwe behs bikim, ji dirûma xwe bibêjim pirsa ez navê min Abdulkadir pêşnavê min jî Yildirim. Ez di sala 1976 a de Li Diyarbekir li qezaya Qulpê ez hatim dinyayê û ez zewicandî me, bavê çar zaroka me. Belê. Belê mamoste dengê we tê me. Yanî we çawa dest bi vî îşî kir? Gelo hûn çûne qursê an em bêjin li ber destê hin kesê dî mezin bûn? Belê. Na ez neçûme qursê, ez vê xebata xwe birayê min ê mezin vî îşê necariyê dikir. Wexta birayê min ê mezin vî îşê necariyê dikir, ez jî wexta ku min hem mekteb dixwend diçûm dibistanê û car car ez diçûm balê, min li balê li vê meslegê mêze dikir min dinihêrt. Ji ber wê awayekî kêfa min ji meslegê re hat. Wexta ku min Dibistana xwe ya paşî min qedand, piştê wî ku ez neçûm unîversîtê, ez çûm ba birayê xwe û vî îşê necariyê min got ez ê dest pê kim. Min qerarê xwe da min got ez ê dest pê kim. Îca min dest pê kir vî karê xwe yê necariyê, min dest pê kir û piştê wî min û birayê xwe me bi hev re vî îşî me temamîle me hîm kir. Piştê ku me hîm kir di sala 1001 de. Me dezgahê xwe vekir. Pişt me dezgahê xwe vekir piştî ku vê dezgahê xwe me vekir ev me me îşa girt û me em şixula şixulê me kar û xebatê xwe kir. Piştî vî kar û xebatê xwe me zeman zeman me sermayeyê xwe mezin kir me zêde kir heyanî sala 2017. Piştî sala 2017 Me makîneyê xwe û van dezgehê xwe me mezin kirin, me makîneyê xwe temamê bîlgîsayarlî û vanê son sîstem me ji xwe re stend û em îşê xwe dewam dikin. Pir baş. Belê. Yanî em bêjin niha. Piştî vî qasî îca piştî vî qasî ku me îşê xwe mezin kir ev de. Belê mamoste niha em bêjin li ber destê we hûn jî hin kesan mezin dikin hûn hosteya em bêjin şagirtan çiraqan li ber destê we hene? Belê em şagirta normalde em şagirt û çiraq û heta hosteyê em didin ji xwendinê ana bi sîgortelî 25 kes li dezgahê me de dişixulin. Belê, ez gelek spas dikim mamoste ji bo van agahiyên hêja we bi me re parve kirin. Îşallah gotinên we ji bo gelek xwendekarê me, ciwanê me, malbatan rê nîşan bide. Saeta we xweş, roja we xweş bimîne. Belê me bi mamosteyê xwe re berdewam kir. Ez dixwazim ji mamoste Servet bipirsim. Yanî ez bawer im gelek jî tiştê ku me gotin bala we kişandin ez wisa bêjim. Niha dema ku yek tê cem we yan jî ez bêjim wisa xwendekar bê êdî hoste bê hûn pêşî çi rê wa didin hûn pêşî çi nîşanî wa didin yan jî li gor mamosteyê me tiştekî baş got ê ewil got çi got kesekî ku were van qursan yan jî vî karî bike karê zaningeha xwe unîversîteyan xwe jî bixwîne ne wisa ev jî ne engel e yanî. Tabii kesinlikle karivana jî bikin vana jî ne kêmanî ye. Hani du heb tişt got me ji me ji du rastî bêje her du jî me not kir. Yek pir baş hem her du kariya pevr dewam bike û a dinê jî go işte mekînê me go kevni sanaya me kevni hostetî cê kevn veta cê nû veta işte mekînê nû ve ne hostetî hostetî hostê me re hostê me berê enextarek nuh nedida me. Digo hûn li serê çiyê man. Ereba we xera bû tu hosteyî tu çûtî erebê çê bike. Sadece ev pensê te tenê heye. Vî pensa tê bê ereba çê bike. Bi pensakî tenê hocam hostem erebe bi me çêkirin dayî. Bi pensakî tenê. Yani li gor şertên zehmet hûn hîn bûne. Tabii. Yani anekan bêjî işte mamostayê me sagiya me pir jê rê hurmeta me jê rê heye ama Hanî cî û mekan ve ne kemaniya hostetiyê veya ne kemanetiya mere öğrenci yetiştirmiş bike veya ne kemaniyê mere her alîkarî mere yetiştirmiş bike. Aliyê mektebê jî hem kare mekteba xwe jî bixwîne hem kare sanayê jî bişixulin hem kare meslekê xwe jî bielime. Aneka li cem min yekî du hebê were cem min dişixulin aneka. Hem üniversite xwe dewam dikin. Hem jî wextê vala dimînin tên carna du saeta dişixulin, carna çar saeta dişixulin, carna pênc saeta dişixulin. Hem ez destekê didim wan ji bona gog öğrencîne li sokağa nemîn, li sağa sola nemîn hem meslek didim wan hem jî ihtiyaca wan jî karşılamış dibe. Hem mekteba xwe jî dewam dike. Tişkî pir baş e. Aslında öğrenciyê me ya üniversite giştî tek hebikî xwe bidin ser ew ê bikin ama öğrenciyê me yê niha pir giran in derdê wan. Derdê wan çawa giran dizane pir pere dixwazin. Pir pere cî bûne. Jiyan êdî zehmet bûye û malbat jî tu dî qîmîşê zarokê xwe nakin ya. Dibêjin dilê wan bi wan ve ye ya wextê wê herê bişixule bila li dersê xwe bişixule em dibêjin. Ez bawer im bandora vê heye. Ama rast e weya were ye. Heya ku her wê dirê ama weya dê û bav pir yanişkî dikin zaten. Xetek pir mezin e. Ji em ê vêna jî ji mamoste bila bi bersivênî mamoste mesela em malbat dibêjin na tê bibê doktor, tê bibê avukat, tê bibê nizanim mielim. Ya em qet van meslekê dî nabêjin ji xwe em em bê kurê filan kes bûye doktor çima tu nabê. Yanî em malbat li vir şaşiyekê nakin. Dibe xanim Alimê Îslamê min gelekî wan xand, gelek bihîst. Divên divên kî. Hûn mecbûr nemînin mecbûr nebînin îşê axa, paşa, dewlet, padîşahê nekin. Îşê ji xwe xwe bikin. Îja îro em dinihêrin îro mînakekî bo İngiltereyê bidim. Ev du sal pêşê ajot ajotvar nedîtin. Ajotvarê tirê. Perê me re 100000 pere dan got werin werin îş hazir e. Îja em dibêjin Em dibêjin bira zarokê me serbasê bin, destê wan qirêj nebin, bira cihê xwe de rûnênê, bira masa wan hebin. Ev eva îş nîne. Eva me nabe bextewariyê. Em ê vî îşî de xembîn bin. Em ê duwar kevin gêrî bizivirin. Îro du milyon zarok dikevine îmtihana zanîngehê, nîvê wî jêhatî nîne, Qabiliyeta wî tune, mesleka wî tune, gerî dizvere. Em dibêjin mamoste rast ku meslekek na du du sî hîn bibe gereke zarokê me. Yani eva rêyekî rind nîne. Zarê min bibe mihendis, zarê min bibe doktor. Mîrov rûmetiya îşê xwe bi xwe dibîne. Yani ez dibêjim ku ez nebûma mamoste ez ê ser çiya du du bardax çemê bifroşta bifroşa min ê du du pez xayî kira min ra bes e. Ez ku meriv ser rizqa xwe ku here Xwedê ewî îşê kirin nîşanê merifa dike. Îro Almanya pêşveçûnê de dinyayê de yekemîn e. Çima? Hilbijartina pêşiyê de yan jî perwerdiya pêşiyê de yekemîn e. Almanya du şerê dinyayê de deket. Tu heft şer ser wî derbas bû. Lê em lê dinihêrin anha hilbijartina kariyerê û perwerderiya pîşeyê de pêşengekî cîhanê ye. Yani evan nabe em ê zarê xwe 10 salî de şûnda divê Almanya divê Tê herî sporê, tê herî sanatê, tê herî edebiyatê. Evna parçe parçe cuda dibin. Ew ê tine ez ne naçim, ez nabim heqê te tine. Yani zarok aliyê qabiliyeta xwe de perwerderiya xwe dike. İnşallah em jî hîdî hîdî vî alî de em ê herin. Wala inşallah. İnşallah em bêjin mamoste. Ve inşallah ê wekî her hefte vê hefte jî êdî me got di nav bernameya me de em ê çarçoveyekê vekin û em ê di wê çarçoveyê de ka binêrin çi heye me hevalê min edîtorê min çi amade kirine em ê behsa danûkê bikin em lê temaşe bikin paşê jî hinekî li ser danûkê biaxivin. Mixtar Cafer Ebret li hewşa mizgefta Hezretê Nûh teşt û stêlên kergê danîn agir dada. Ji bo edeta hezar salan wenda nebe, danî keland. Şêniyê taxê bi firaqên xwe hatin danî birin. Hinekan jî para xwe li wê derê li ser lingan xwar. Kaniya Cizîra Botan dişibe savar ango bilxura herêmên din. Lê taybetiya wê ew e ku bi rûnê nivîşk û kakilên gûzan tê xwarin. Taybetiya wê ew e ku bi rûnê nivîşk û kakilên gûzan tê xwarin. Ev danî em dibêjînê me gûzê xistê tereya xistê yanî nivişikê meha nivişkê sade ev ê dî jî gûz me xistinê xwê me xistê me têgil hev kir ev daniyê me yê berê pêşa 50 sala gelenekî ya me ya Cizîrê ye ev 50 sal bî xelkê ji bîr kir Vêca me çi got me got em ê çêkê xwe de heskê îro pê de çi qas sal em çêkî diqene neyê ji bîr kirin. Danî tiştî gel spehî ye. Tarîxî ya me ya Cizîrê ye. Me jî got em ê çêkê diqene bê bîranîn her kes çêkê. Vêca wextê ya çê dibê cîran, mirov, dost, pîrek her kes firaxa xwe tînê têxê tê de dibê. Çêkirina wê jî ça çê dibê ser tifkê çê dibê. Yanî ser pela, ser agirî çêdibe. Melûme tişta ser agirî çêbe tama wê xwe bambaşqe ye. Dema dikelê, dipijê miro suzgê çêdikê. Pişî suzgê çê miro kir tereyaxî jî em lê dikî. Dî vira goza jî em têkel dikî. Tama wê gelek xweş e. Yanî tarîxî kevn e. Me dibê ev tarîxa me cîrê hinda nebê. Hûn jî zanîne Nûh pêxember hingo keştî ketî ser çiyayê Cûdî dibêjin eşûre çêkirine. Pekî eşûre Ji çi çêdibe, çi bêhtir nav de heye? Ji dan e. Em kurî vê bêjî, dan jî ji demê Nuh pêxember ve heta nuh û ev çêkirino henê tê. Merkeza ve navçeya wê jî Cizîra Botan e. Xisûsiyeta danî bêhtir ya Cizîrê, cudahiya wê jî em gûzat berdî nav de. Pê gûzê hingo germ bê ew hewca wê duhne wê diherikê ser de tamê gelek xweş çêdibê. Navça Anadolê de em bijîn gelên dîtir jî gelek dor ev donî çêne çêkirin. Lê cudahiya me yên wayên dîtir çi ye? Em gûza têxîn nav de me seh nekiriye derek dir jî gûza têxin têde. Em gûz kevin têde tamê gelek xweş çêdibê. Belê îro di çarçoveya me de danûk hebû ku li herêmê her sal tê çêkirin savara me em bêjin an danûkê me an jî ew dankê kutilka ku em pê çêdikin heme ji wir tê çêkirin. Wexta ku em zarok bûn wê were bîra we jî çawa em diketin rêzê de li sikakê wekî mihrîcaneke wekî festîvalê me danûk çêdikir li ser banan tê raxistin ziwa dibe paşê dibin aş dihêrin û êdî ji bo em bêjin zivistanê mûnetê me tê hazirkirin dayikê me zemanekî ew çêdikirin ew jî pîşeyê dayikê me bûne wisa em karin wisa bêjin ê wela em keçê niha ez jî di nav de em êdî van karan nakin ew kar êdî xelas bûne ev jî karekî karek bû helbet li gor min karê herî mezin karê me jina ye wekî her hefte ku ez piçekî bêtir torpîl dikim ji bo jina Vê heftê jî em bêjin Xwedê qewetê bidê me hemiyan ê jina jî piçekî zêdetir bike. Piştî danûkê me got em berê xwe bidine straneke xweş ji bo jina bila ev strana rind ê herê. Jinê me hemû rind in. Bi dengê Yusuf Akbaş em ê guhdarî kin paşê jî em ê berdewam bikin. Kerem ke. Agir ketiye dilê min xewna kewê çavê min. Agir ketiye dilê min xewna kewê çavê min. Çim ateş min dûr ketî Nebeje ronya çavê Çim ateş min dûr ketî Beje ronya çavê min Rinda min gewra min Çend sal e hevyatem me Wele çend sal e bendatem me Rinda min gewra min Çend sal e hevyatem me Wele çend sal e bendatem me. Ew çiya xûn nalîne Dil şevitî berbîne Ew çiya xûn nalîne Dil şevitî berbîne Tu bi xatirnê Xwedêkî Nebêje ew ya dîn e. Tu bi xatirê Xwedêkî Mebêje ew ya dîn e. Rinda min, gewra min, çend sal e hevyatem me. Wele çend sal e benda te me. Rinda. Gewra min, gewra min, çend sal e heviya me, wele çend sal e benda te me. Saet xweş dengê we her li dinê bê destê te sax bê mala we ava. Me got strana rindê ji bo hemû jinê me yî jê hatî bila herê ji bo hemû jinan saeta te xweş bê. Mamoste Tamer Yiğit peyam şandiye ji Agiriyê silav li we kirine û dixwaze dibêje ez vê dipirsim. Pişeyên berê ê kevneşopiyê em çi bikin ji bo ku pêş de bikevin? Sual Yanî ev Kurê abê min e. A nasê we ye. Biraziyê we ye Biraziyê min e. E baş e dibêje em van karê berê ê kevneşopiyê dibêje ez jî mamoste me demek di riya we de çûye. Çawa em karin bi pêş de bixin? Yani em navberê de mamoste re be kal kir. Gerek em bîr nekin. Ew îstîkbal li koka de, koka me de. Gerek em kokê xwe bîr nekin, em xwe bîr nekin. Em vana dexne holê. Em vana em bi xwe sahîp bin. Em bi xwe vana bîr nekin, neyne bîranînê. Her zaman were ziman lê eva jî gerek em vana hîm kin. Em xweyî dekevin. Em rê nîşanî Rê nîşan kin. Belê. Silavê min jî ji re dişînim. Baş e em jî silavê xwe jê re dişînin. Ez ê behsa Servet Bek bikim. We gotiye ev qurs dema ku ez em diçin em hînî meslekekî dibin. Ha keza mînaka herî başî win in. Mesela niha kesekî ku li me temaşe dike. Wê çawa dest pê bike, çawa serî li van qursa bidê? Yanî divê herî ku derê? Wek hawê titî ba ewilî jî got carsê bêjim destê dê û bav de yîn. Dayik û bav gog destek dan zarokê xwe, zarok e zaten werin cem me. Ê werin sanayiyê, serwîsa cê fayans çi ye, cê elektrîk çi ye, cê lastîk çi ye. Yani ne sadece tamircî vana vana meslegê wan pir in. Bi viba yekî tenê xelas e zaten. Rêya wê giş vekirî zaten. Yanî serê lêdana qursê ez dipirsim mamoste mesela kesek vê qursê em ê çawa zanibin li ku derê heye? Şaredariyê ye, li em bêjin Millî Eğitimê ye, li cihekî dî ye em ê çawa hîn bikin? Ez ji te re veya bêjim. Li Millî Eğitimê heyî. Gog here Millî Eğitimê dîrekmen dê û bav lawikê xwe bibe Millî Eğitimê qeydiya wî li wê derê çê bike Millî Eğitim jêr îşî dibîne. Tê ji min re dibêje kî Servet Hoca ev ê vî însana gerek li cem te bişixule. Dibêje ez heqê wî didim. Dibêje ez sigorta wî didim. Sadece tê wî bielimîne ji min re dibêje. Karê te ji wê bike. Ez jî dibêjim ji dewletê re dibêjim tamam. Ji xeynê wê jî were cem min jî mecbûrî ez jî carsê qeydiya wî li wê dirê çê bikim. Ez bêm vay li cem min e ev însanek va min cem xwe daye şixulandin. Hayê we jê hebe. Dibêje ustalık belgesi, usta öğretici, kalfalık belgesi ya xwe ji me re bişîn li wê derê mektebê. Ez dişînim ji wan re ew lawik wek hawê lawikê min be. Wek hawê zarokê min be. Ser navê min qeyd dibe. Go ê ustalık belgesiya wî tune be, usta öğreticiya wî tune be, nikare öğrenciya yetiştirmiş bike. Nikare keskî bielimîne. Îja wê go ustalık belgesi, usta öğreticiya wî hebe, derhal ji Milli Eğitimê re em dibêjin. Navê Milli Eğitimê jî hevkî değişik e. Mesleki Eğitim Merkezi. Wek navendên perwerdeya meslek em bêjin. Berê Çıraklık Eğitim Merkezi bû. Navê wê de giş bû aneka. Bûyî Mesleki Eğitim Merkezi. Divê serî li wan dera bidin yanî. Gerek herin wê derê. Gog neçûn wê derê werin cem me. Gokçû ba hostakî mecbûrî ew zaroka qeydiya wî li wê dirê çêbibe. Çunkî ew hosta gerek sîgorta wî çêbike, gerek maaş bidê, gerek siqintiyek xwedê neke qezak were serî wî, belak were serî wî, siqintiyê were pir mezin in. Ji bona ku van siqintiyana çênebe, ji bona ku van soranana çênebe, mecbûrî qeydiya wî here li meslekî eğitim merkezî çêbike. Gelek serwîs, gelek mekteb jî Ji hevdûr pir dibin destek yardimcî. A me mesela aliyê me İstanbul em telefon dikim dibêjim vay ev öğrenciya ez ê bişixulînim xocam ji müdürê mektebê re. Xwedê jê razî be hemen dibêje tamam hemen belgî wî ji min re taramîş bik bavên. Her ji deh roja, ji 15 roja carekê tên denetlemê. Tên. Ev lawik dişixule. Yani kontrol jî heye. Tabii, tabii. Ku ev kontrol tune bi zaten ev îşana giştî de dibî şê heneka. Gelek lîstik jî tê de çêdibin ne wisa? Pir lîstik çêdibin û ji xeynî lîstikê jî êk nayên, êk sadece zarokê xwe qeyd dikin û wan li kêlekê dihêlin, neşixule. Ji nû ji bo wê pereyê bistînin ne wisa? Ji bo pereyê bistînin, ji bo sîgorta wî dewam bike. Ê mesela aneka berê em sigorta min jî pir kem bû mesela. Ama ji bona stajyerê xuyanî nake mesela. Ê vê jî sağlık sigortasî insan çok affedersin ku tiştek dike destî xocam hemen dibê îşê şeytanî çi dike derê de ye. Ya pêşî şeytanî tê bîra insan. Erê wî. Îja ji bona wan îşana na giştirek ji serê wan derkeve Xwedê ji wan razî be dewletê ser serê me. Goreya wan kapat dike û em jî destekê didin wan. Ku em jî destekê nedin wan zaten ew jî nikarin bi tena xwe bikin. Em destekê didin hevdu öğrenciyek em yetiştirmiş jî dikin pir baş e. Ew hevalkê me ya aliyê Wanê ez car sê jêr dibêjim ji wê aliyê Wanê de öğrencî pir kêm bûne. Kêm bûne. Hostê wê derê pir baş bûn berê. Ê Entabê pir baş bûn, ê Mêrdînê pir baş bûn, ê Diyarbekir pir baş bûn. Hemî aliyê me ne, ne wisa? Ê herêmê ne. Em bêjin piranî. Ama hemî gerçekten ji aliyê me yî. Ji aliyê me de hostanê pir baş, pir rind derdikevin. Yani em me re xwe nîşan bide. Pesnê xwe bide. Bay servet stajyerî. Ê qey demekî em bêjin Ê aliyê me te dî em pir zarok in, malbata me hemî jî zarokê me pir in. Ê mecbûr em karekî vebin, mecbûr em debara xwe jî bikin, em karê xwe baş dikin ne wisa? Bawer bike ji xeynî kar jî yanî ew yaş aralixî heye. Xocam ji me mestir e xocê me. Yaş aralixiya me pir zehmet e. Çawa zehmet e zane? Ê ku wek ji me mestir Em vanê jêr zarokê xwe em ji wan tarîf dikin, em ji wan wan bi wan naskirin didin. Ê jor qebûl nakin, em wan jî bi wan naskirin didin. Ê darê dişewite em mane. Newsa nifşê me pir zehmet ya em di navberê de mane. Tabî, tabî pir zehmet e. Ew dibêje gerek sagiya viya pir hebe. Viya dibêje nama ya. Zaman guheriyê dî. Zaman guheriyê dibêje teknolojî de giş bûyî, çax de giş bûyî. Tişt tişta fêm nake falan. Neyse. Êdî qîma xwe pê nayê em bêjin. Îca Xwedê Teala yardımcı me gişa be. Me ew zorluğa me giştîka çekmiş kiriye, me derbas kiriye xoceyê jî eynê keza da. Êdî zê quşa li ê jorê em bi hev nakin em gelek. Ya go hingî em dibê zê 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 vana xwe tamamîle xwe dakir ji bo Xwedê qala zê me yê nekin. Ê baş em bêjin nifşê niha em bêjin. Wê demê bila xwendekarê niha heta ji destê me were em wa rê baş nîşan bidin. Gerek kesinlikle heya ji destê me gişa bê ji destê dayik û bava ewilî go gerek zarokê xwe ya destê te pîs dibe ya da ez te naşînim mektebê zî te bişînim sanayiyê ve van tirsanê were hanî wek hawê berê zemanê me berê digo de tu ner tu ner mektebê veya te tu nan nexwe ez ê te bişînim ba polîsa kim. Ez ê ba esker kim. Ez ê ba doktor bikim derziyê li te bidim. Yani tiştekî wek xerab Ya te van tirsana û nexin dilê me wî. Ji bo Xwedê. Gelek ji me hê jî ji derziyê ditirsin. Were were ez ez gelek heba dibînim were. Hem derziyê ditirse hem ji wê ditirse. Îja zana ka dinerim çax de giş bûyî teknolojî de giş dibe hîn jî ev peyva heyî dibêje ez ê te bişînim sanayê. Ez çend care ez li hevalê xwe ez pîrekê wan dibînim mesela em li hevdunek dibêje li ba min. Dibêje. Mektebê bixwîn ha ya na zî te bişînim ba Servet Bey. Servet Usta. Ez wek tehdîtek ne? Tehdît de ez jî dibêm ki behejer ne tehdît ki behejer ödülü aslında. Ê zarok jî. Neyse. Wala zarok jî hez dikin erê wala. Niha tedbînin ditirsin dibê ez naçim. Na na kesinlikle na ew zanin gok ez ji zaroka pir hez dikim. Ji xeynî hezkirinê gok ez tişkê wan diellimînim heya. Baskê min çêdibe ez difirim. Yanî ji ber ku malbat bi tirs dibêjin min ji ber wê got, di vî warî de yeteneka zarokan jî girîng e ne wisa yanî belkî mamoste bêtir vê nahê jî hebin. Mesela li mektebê hûn dibînin belkî qabiliyeta wî xwendekarê aliyê kar de baş e ya yekî jî xwendina wî pir baş e belkî bibê sibe muhendîsekî baş, avukatekî baş hûn wêna çawa ji ev vediqetînin? Îja nav dibistana da qurs gelek zêde bûn. Aliyê halk eğitimê, aliyê milli eğitimê, aliyê em devra dînin. Ya em çi bêjin? Qursa resmê, qursa. Lîstika futbolê, voleybolê, îro em me qursa Quranê vekir, dersa îngilîziyê, dersa evna gişk hene. Em dibêjin kî wira hunerê we bira dekeve holê. Xwe hîn bin, hûn bizanbin hûn ku ne, xwe kişf bikin. Em vî aliyê de em kapasîte wan zêde dikin. Em wan re îmkan nîşan didin. Îja ku ew zêde be mîrov ku mezin dibe ew îşê wî dibe neynika wî, dibe ruhê wî, dibe qedera wî. Yanî helbestek wisa heye divê ku tu serê çiyayê çiyayê darek bî, darê er rind tu bibe. Tu kulîlkek bî, kulîlkekî ya er rind, en baş tu bibe. Îja mektev nava dibistan nava deh sala da zaroka van qabiliyeta wan didîne daha zêde bû daha zêde bû daha zaf bû. Îja em dibêjin kî ku meslek ku pîşe kêm be wî welatê wî cîwatê tişt rind naçin. Îja divê sanat, meslek ku cikî tune be, ew diçe qîmet nebîne, diçe cikî başqe, diçe welatê dinê. Em dibêjin em xweyî dekevin, ew pêşeyê me jî, meslekê me jî gerek e boy nirxayê me re jî ew be, rêhewatî çêbe ya em gerek e ew jî hebe. Em dibêjin kî em zaroka re gerek e evî hîm kin. Du panotê te yê helal Çar panotê te, pênc panotê te yê heram da daha zêdetir e, daha çêtir e. Yani şixul. Yani li vir ehlaq derdikeve. Ehlaq derdê. Pêşî li malê beriya qursê û nizam mektebê li malê belkî biçekî barê dayika li vir derdikeve pêş. Yani em ehlaqekî baş bidin zarokê xwe ne wisa? Belê belê. Yani wê demê wê bibe mamosteyekî baş, bibe hosteyekî baş, bibe avukatekî baş belkî ne wisa? Yani ev jî gelekî giring e derdikeve pêş em bêjin. Kurê min, tu bibî serokwezîr jî, tu bibî her tişt jî, tu dikarî bibî, lê bibe însan. Dawiyê de bibe însan. Ku em bibine însan, her tişt wê daha rind here, daha rind bibe înşallah. Mesela ji bo yê lîseyê ez vê bipirsim. Te dî em dikevine sinavê de û tercîhê xwe dikin. Carna em li gor puanê xwe em qet nameyzin. Em divê hema puana me kêrî ku derê were em ê wê zanîngehê wê unîversîteyê tercîh bikin. Yani gelek ciwanê me vê şaşiyê dikin. Yan jî em bêjin malbat meslekekê dixwaze, beşekê dixwaze, ew na tiştekî din dixwazin. Lê ji bo malbata xwe wê beşê dixwin. Niha em gelek doktora dibînin kêfxweş nînin. Em gelek parêzera dibînin kêfxweş nînin. Yanî li vir hûn ê çi bêjin? Ew li wir jî gelek tiştekî pêş dikeve. Tamam ji qursan re em gelek axivîn lê li vir de jî tiştê ku em dîqat bikin. Ya gerek e xwendekar xwe nas bike. Ez ê çi bikim? Ji xwe lê min ê çi be? Vê aliyê de rêber, mamosteyê rêber hene. Yê wan ji xwe lê de yê herî baş hene. Wan re dikare bikeve tekîliyê de. Duhê hevalekî min min re mesajek şand. Min got, got ez yekî nas zanim sinavê de 400 puan standiye. Puanê 200 puanê ve maden yönetimê wî xastiye. Ya divê eva ji xwe lê eva xebata te, eva Tercîha te nebû, nebû yek. Ev çi îş e? Îja em dibêjin kî pîşê xwe, meslekê xwe ser pere, ser qezencê dinyayê bira nebe. Axireta xwe jî hesab kin. Ser ehlaqê be, ser însanetiyê be, ser qenciyê be, bira isa be. Vî aliyê de malbat, mamoste, Derdor gerek alîkarî bike bibe tek bibe yek deng. Yani rê li ber zarokê xwe em bêjin heta ji destê me em negirin. Em fêm bikin em em malbat jî fêm bikin ka yeteneka wa beceriya wa qabiliyeta wa li ser kîja beşê bêtir heye. Li gor wê em rê bidin wa. Ya ez aha çakîna bêjim yani destê wî sivik nîne. Em dibêjin kurê min bibe hekîmê dirana. Nabe, kurê min bibe cerrah, xwînê ditirse, derziyê ditirse, divê tu bibî tabîb, bibî doktor. Ewa nabe. Ew bi xwe ditirsê nabe. Ewa tirsê. Ku me bextewariya zarokê xwe dixwazin, em ê wana guhdarî bikin, em ê ya ane gorî jêhatîna wî, hişê wî, jîrê wî, em ê jê re meslekekî bi xwe tev bibînin. Belê hoste Servet pir li ser aliyê sanayiyê sekinî lê sinekî jî em behsa ji bo keçika bikin ne wisa terzîtî heye belkî kuaforî heye belkî makyaj heye yanî em hinekî jî ji bo keçikan jî piçekî rê nevekin. Tabî kesinlikle me keçik jî anaka. Yanî di nav wan qursan de ev jî hene em behsa wan bikin yanî bi giştî. Keçik jî hem hoste hene keçikî hoste li cem me hene hosteyî jî dişixulin. Hene yanî di aliyê hostatiya sanayiyê de jî. Öğrenciyê me heye ana. Bir de ji xeynî öğrenciyê me jî ê üniversite jî gok staja xwe li cem min tamam nekin, gok heya ez îmze nekim ew mezûn nabin kê. Wek mühendîs em bijî makineyê falan ne wisa? Du salî, çar salî, ê du salî işte du meh e mesela. Ê çar salî şeş meh e mesela. Ew stajê gok li cem min tamam neke gok ez nota wî nedimê derbas nabe zaten. Îja em hem pîrek jî Bereş tamircitiye netirsit kes. Neyse. Na na Em jin çikî karin were her tiştî çikî bikin were ji xwe tune yê mamoste. zaten. Aneka cem min mesela du heb pîrek dişoxilin na zaten xwişkê me. Yek ji aliyê Egeyî, yek ji aliyê Karadenizê, yek ji aliyê me yê Diyarbekir e. Tev dem giş pev dur dişoxilin li şîrketê. Yek jê hasar yöneticisî îşê hasarê dike, yek jê aliyê mekanîkê, yek jê aliyê yedek parçeyê tişkî pir baş e. Yani ji xeynî vana mekteba me ya meslekî terzîtî jî heye, tesîsatçî jî heye, berber jî heye, kuaför eşter bêjim senatê wê pir heye. Rast e. Yani ez bibêjim xelas nabi yani. Yani ji xwe beşê cuda cuda hene piçekê em bêtir li ser aliyê senayiyê sekinîn ya ji ber wê min xwest belkî hinek malbatê ku li me guhdarî dikin keçê xwe bişînin, zarokê xwe bişînin. Muhasebe heye mesela. Ön muhasebe heye, normal mali müşavirlik heye. İşte tekstil grubi pir heye. İşte tekstil grubi jî ew jî dibe pênc şeş perça. Van pênc şeş perçana işte wek havê xocê min got işte destê wî kîjanê de sivik bi ew ya bike. Ama mereş ev dûr rastî bêjî jî malbat tirsa malbatê ser zarok tune bi hebikî dilê zarok nexin dilê zarok Walla ew zarok nake ji derkê. Yani wê demê wisa bêjin ne tirseke pir zêde, ne baskiyeke pir zêde û ne serberdaneke berdayî jî ne wisa. Hebikî gerek yanî tirs di dilî wî de yanî yanî ez gava xwe di vê derê bavênim ez xwe ji vê derê bavênim wê ca min mir bixeyde ê bavê min mir bixeyde. Ez zanim ku canê min biêşe ji bona canê min ew mir bixeyde. Rast e. Gerek mere veya tê xisêrê zaroka mesela. Yani ev jî dîsa tê ser mesela ehlaqê ez barim. Yani ew perwerdeya nava malê. Heb ya ehlaq û tirs hebikî bi hevdû ve ye ama ayrı ayrı ne vana. Hebikî dê û bav got tirs ket dilê zarok ew zarok ehlaq jî dielime. Ew ew zarok meslek jî dielime. Ew zarok li mamosteyê xwe li mielimê xwe jî godarî dike. Ew tirs bo zarokan e. Yani bo xwe bo dê bava nîne. Dê bava bo zarê xwe. Dê û bav ditirsin ku zaroka tişteke baş newê serê wan. Belê belê belê. Were ama gerek hani gok ji bona hebikî Ez te çawa bêjim hanî mesafek di arê bimîne ha. Zarok û dê û bav. Gok wê mesafa ez carna jê lê dinerim zarok heft heşt salî li ber diya xwe sekine şîmaq lê diha. Ez ez şaş dibim. Heya diya min were, bavê min were, te apê min were, ez nikarim rûnêm kê. Em nikarin rûnên. Heya gav rûnenên em nikarin rûnên. Yanî te bîstik berê gotiye nifşê niha me behsa me gotiye mesela zê xuşa her çiqas te got behs nekin. Bi rastî jî ji wî arî ve piçekî suncê me malbata jî me got me ew nedîtiye bila ew bibînin. Nizanim telefona min tune bû bila ya wî hebê. Min nexwendiye bila ew bixwîne. Şaşiya me yî mezin ez bawer im. Yanî di vir de jî êdî ew jî her tişt ji ber ku dîtin zehmetî nedîtine, neyînî nedîtine. Yanî em belkî naxwin nakirin ama em ji wan re her tiştê wa dikin. Mamoste jî eynî ev ev peyva got kesinlikle veya tişkî yanî peyvek me ya serê mezina ye. Yanî me nekirî bera ew bike. Tişkî were tune bavêm. Tişkî were tune. Dema wisa bibe jî. Zarokê we xeyalê we nîne. Yani xeyalê zarê wan jî we hene ewî bibînin. Rast e mamoste tiştekî pir baş got. Dayikê me mesela xeyalê xwe dibêjin temam keça min min tiştek nekir bila keça min her tiştî bike. Yan jî bavê me wala ez hosta bûm min nexwend bila kurê min bixwîne. Her tiştî didê wan û vê carê jî serî nikarê li ber bigirê em bêjin mixabin. Yanî ew denge divê hebê. Ew denga ku em destê xwe navênê dê û bav olarak xulamê we bi êm jî lawkê min 12 salî ye. Serê sibê dere mektebê ji işte saet sê û nîva çara derdikeve tê serwîsê. Serwîsê ez dinerim ew bala te degiş dike, ez dinerim ew dikeve binê wê ereba, dinerim îş kartî vedike, ez di nav personela dibînim. Ama ez wî ji kesikî ayirmîş nakim. Ew însanê li 28 heb, 30 heb di nav wan dişixule. Ez wî ji kesikî ayirmîş nakim, ew jî nayê ba min. Nabêje ji min vî tişta sadece ez lawkê te me, min ayirmîş bik. Veya ta lawkê te me, veya wa bik. Û em vê mesafe em ji devê derî derket ji serwîsê em şîrketê derket û pêvtir canê min ciyera min keze bab. Ez wî hembêz dikim hayde me re lawkê. Belê belê. Mamosta rind got ku zarok ji xwelê dê bavê xwe neke jî bira tev li wan îşa be, bira hîn be. Ew jî bira ew jî bingeha we de bimîne. Gelek wî fayde wî bibîne bibîne. Lê em behsa rojana pêşê rojana bikin em paş wextê paş. Piştî muzîkê em behs bikin mamoste em li muzîkekê guhdarî bikin piştre jî em ê behsa karê pêşerojê bikin gelo kîjan kar baştir in em kîjan kara bêtir nîşanî zarokê xwe bidin em ê ser wê jî bisekinin kerem bikin. Keçi gülün tesine Berxim gülün tesine Her sêj bawrî razîne lê Her sêj bawrî razîne Dilê min xem jî tene Dilê min xem jî tene Keçê xulamê te me Ewdalî wez kolê te me Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şewita goştê canê min Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şewita goştê canê min. Keçi gulîn te çarin Berxim gulîn te çarin Her çar bawrê hevalin lê Her çar bawrê hevalin Xemê dilê me ez xwarim Xemê dilê me ez xwarim Keçê xulamê te me Ewdalê wez kolê te me Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şewita goştê canê min Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şewita goştê canê min. Saeta te xweş. Dengê te her li dinê bê. Gelek stranek xweş bû ew jî. Wê mamoste me behsa meslekên karên ango pîşeyên pêşerojê kir ên ha van zemana ku populer yan jî pêşerojê de bila xwendekarê me bêtir li ser çi bisekinin niha di rêvanşê de em bêjin kîjan hene. Belê. Em dibêjin şixulê merfa aliyê üretimê be yani em insan em mirov li ser wexwarinê nebe. Bira şixulê te zexm be. Şixulê te fayda te bira bigîje mirov mirova miletê te gelê te yê dünyayê bira fayda bimîne. Em îro îro Edison nebiya me lamba bidîta. Îro ew her dawiyê de her beşê de em wan re mînetdar in. Mînetdarê wan mezinan e, bîlim adamiyan e. Îja em ku hinek karmend beşê xwe ku em hilbijartin gerek em vana balkêş wan bikişînin em dixwazim. Divê yani rojan rojane pêşiyan güncel nû yenê ew kijan in pêşe kijan in nava wan da bilişim yani informatik sondaj sondaj yani bu av kême dünyayê de zaf kême ev sondaj jî gelek ew bölüma wî popüler e nav pêşerojê de xincî wî çi ye? Xincî wî jî enerjiya domdar, sürdürülebilir enerji, elektronik, pispora evlahiya siber, yani siber güvenlik uzmanı. Rast e. Yani ewlehiya sîberê jî êdî ji bo hemû dewletan gelekî girîng e. Di her warî de girîng e. Her warî de girîng e. Evî jî dikarin tercîh bikin, nava tercîhê xwe de bimîsin yan jî balkêş dikişînin vî meslekê de jî. Xîncê wî jî pêştebûr pêştebîr û bername wan. Yani em çi dibêjin yazılımcı programcı. Belê. Kompîterê de ev jî gelek ew e, gelek girîng e. Xîncê wî jî hewawanî yani havacılık. Havacılık jî havacılık. Sektorên fezayê uzay, uzay bilimi. Evna gelek girîng popüler in. Xîncê wî çi ye? Îro em ew nabînin, em goşt nabînin, em penîr nikarin bibînin, ewna kêm bûn. Tiştên xwezayî kêm bûne ne wisa? Belê belê gida îro gida em vana dixwazin dinya Afrîkayê de însan gelek wî birçî birçîna dimire eva jî şerma me ye. Yani endezyarê xwarinê jî gida mühendisî ev jî meslekiyekî popüler tê xuyanê vê gavê. Belê mamoste. Yani em bêjin ev meslekê ku we behs kirin bêtir ciwanê me li ser wan bisekinin baştir dibe. Yani mesela we behsa kompîturê kir bîlgîsarê. Bîlgîsar di karê we de jî heye ne wisa? Belê. Yani êdî em lê dinêrin her tişt bi şiklê bîlgîsarê, robota, nizanim. Belê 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 belê. Pêş. Yani em behsa sanayiyê dikin lê wek te got ne tenê tu herê rajê tornovîda û nizam pense û tu çê bikê êdî bîlgîsar dûr de jî lazim e. Kesinlikle Yani jî lazim di e. karê we de jî ev pêşketî ye. Ji her tiştî re lazim bûye bîlgisayar teknolojî. Teknolojî gerek aslında hani ji aliyê dewletê ji aliyê ev meslekê okulları sadece ji bo wê bölümek vebe û bütün grubê meslek dalı giştî ka. Marangozcî bilgisayar jê lazim e dibê çi elaka? Na jê lazim e. Tabii tabii lazim. Lazim e. Hizmayî lazim e gerek çê bike gerek Hesapkirina şablama wê, wê hesaplama wê şablona wê. têkeve. Gerek sadece ser wê elektronîkê de eğitimek çê bibe ew ê pir baş bibe. Ez wêya dibînim. A en mezin soruna me ya en mezin jî li welatê me çîftlî çîftçî gundî artık kes ku dirê cotkarî kes nemaye. Her kes ji gund direve, her kes ji cotkariyê direve. Tê bajar. Ne dibê ez ez derim şivantiyê bikim, ez derim şivantiyê bikim. Şivantî Destê me nake. Destekê destê min însa gelek însana nake. Dev jê berde. Belê belê. Yani qazanca me sed bi şivantî dusidi. Rast e. Aliyê maneviyatê tu tu heywan re tu tekilî. Jiyaneke xwezayî ye ne? Belê belê belê. Beya Yanî cotkarî giring e wek mamosta got êdî goştê yapay derketiye. Belê goşt belê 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 belê. Bêjin mast, şîr, panîr tiştên wisa êdî em hemû niha vêce berê xwe didin gundan em dibên me tiştê organîk kirin. Ev jî yanî çelîşkiyeke di wir de ne wisa? Erê pir pir çelîşkî îşte ji ber werê ez dibêjim yanî gerek gundî yani dewleta me re çir bike nizanim hanî di vê konuya de ez tişkê min ez bipeyvim ez ê yaniş bipeyvim derewa bipeyvim ew jî yekiş pîşê me nabe eyb e. Dewleta me gerek di vê konuya gundîtiyê de eşte çawa bêjim mesela ji aliyê meslegê me de KOSGEB destek dide min mesela dibêjî kî dîploma te heye dibêm erê heye. Dibê were o zaman ez ê heq û mekîne te dim ji xwe re serwîsek min mezintir vek. Destekê dide min. Ji aliyê gundiya jî de erd bi eşter bêjim mazotek bi mazotek bide ya ta işte cotkariyak bi işte heya 10 donuma eşter ez ê belaş bajonim. Ez ê cot bikim. Deh heb heywan ez ê 200 hebî xwedî bik ez ê deh heba belaş bitedim. Gon van teşwîkanê were yani ez carsê ez dibêjim van koniyana van cumlana sadece düşünca min e. Yani ne düşünca tiştekî din e yî. Gog teşwîk bibe belkî hîn baştir bibe ji aliyê gundiya de ji aliyê gundiyê me ku zarokê wan. Belê. Gog zarokê wan jî öğrenciyek in. Ew jî însan in û ji me çêtir in. Em destê wan dine xwe de ji wan razî. Derve çûyîn gundî da gund da derbas dike diçe bajarê. Wirda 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 ders pê dike. Êdî ew berê xwe didina bajara ê bajara jî dibê me herin jiyana xwezayî bijî. Ew jî hinekî berê xwe didine wir em bêjin. Vê gavê santîmekî zevî ax zaf girîng e. Heta tu bêjî girîng e. Îja Hezretî Alî Mubarek dibe kî zarokê xwe wextê demsala nû da rojanê anegorê rojanê da perwerdî bikin. Îja ev perwer ev wext wextê van meslegan e, van pişayan e. Gerek em wana van mesleka hîm kin. Em gerek em wana vî meslekê de berdewam bikin. Meslekan bisekinin. Bisekinin belê belê belê. Ji Mêrdînê ji dar geçitê sikaka an jî kolana Karabayirê ji min re şerpik şandine cêr dibêje ev jî destkariya me ye. Wala ev jî gelekî giring in. Berê li gor ku dê û bavê me dibêjin helbet me pir nedîtine ya rast. Dibêjin ava di cêra de şerpikan de cemidî bû xweş bû. Yanî destkariya we gelekî xweşik jî we çêkirine. Hêvîdar im hûn jî berdewam bikin. Hûn jî hosteya li ber destê xwe mezin bikin ê baş bibê. Silavê we li ser sera ser çava gotiye ji Mêrdînê em bi kêfxweşî li bernama we temaşe dikin ji her du mêvanê te re jî silava dişênim gotiye ser sera ser çava. Ji Wanê Mehmet Ertuş şandiye dibêje li Êdremîtê zarokê me lawê me şuxlê wan xebatê wan nînin dema ku em diçin kafeyan an jî salonên okeyê jî tijî ne dê û bavê me jî nizan dê û bavê wan jî êdî nizanin çi bikin Lazim e ji bo vê konferans bên çêkirin. Pêşniyara min ev e gotiye. Peyama te jî me xwend. Ez bawer im îşala giha bê cihên ku hewce ye guhdarî bikin. Ji bo ciwanên me, xwendekarên me bi rastî jî êdî ji bo ku rê li ber wan em bêjin tiştên nebaş were girtin, divê bi karekî re, meslekekî re, kursekî re eleqedar bibin. Çawa Servet Hosta got li ber destê min ewqas însan hene û niha jî kar hîn dibin. Yanî ji dêla ku cihê xwe em bêjin wextê xwe li cihê vale derbas bikin, cihekî wisa derbas bikin wê hînî meslekekê jî bibin em bêjin. Em berê xwe bidin muzîkekê paşê em berdewam bikin. Ax û eman eş û derdê wê dinyayê Çendîz kuştin çendîz kirme wê belayê Ax û eman eş û derdê wê dinyayê Çendîz. Ez kuştim çend îz kirime wî belayê Çi dinyakî pûç û vala Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman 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 Çi dinyakî pûç û vala Ax eman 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 Ax eman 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 Ax eman eman eman. Birîndar kirim ez pîr kirim wî zeriyê Hişê me dibe gava ew çû vê beriyê Birîndar kirim ez pîr kirim wî zeriyê Hişê me dibe gava ew çû vê beriyê. Neslavîk ne dinerî ax eman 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 ax eman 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 ax eman eman eman. Neslavîk ne dinerî ax eman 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 ax eman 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 ax eman eman eman. Saet xweş dengê te her li dinê bê mala te ava ez bêjim. Pir mamoste hinek jî behsa psîkolojiya zarokan dikin. Ev zarokên ku hinekî bi kar û meslek û qursan ve mijûl dibin, ji alî psîkolojiyê ve li gor ê ku pê re mijûl nabin, em bijin ferqa wan heye yan tune? Psîkolojiya zaroka çawa bandor dibe? Yan zar zarok ku van van mijûl dibe ku van pîşeya mesleka ra Hinek daha baş dibîne dinyayê. Xwe baweriya wan tê ne wisa? Baweriya wan tê, moral motivasyona wan zêde dibe. Xwe ew dike, divê ez ê xwe baş zane, divê ez xwe zanim, kêmasiya xwe zane, zêdetira xwe zane, ane gorî şeklekî dide xwe. Ew bi xwe jî dibe rol modelekî rind hevalê xwe re. 10 roj pêşî hevalekî wî diçe lîstika futbolê qursa wî tê divê dice bavê xwe divê hevalê min behsa penaltiyê dike behsa ew ê dike şutê dike ez jî herim hîn bim ez jî van yetenegan biraz zêde be zarok hevdi ra dibine ew dibine neynik. Îro em vî alî de aha dikarim bêjim Qursekî de yan jî meslekekî de xemgînî dibe. Ewa ane gorî gorî psîkolojiya wî nîne, ane gorî riha wî nîne. Bira hêvîtiya xwe ew neke. Bira bîr neke, bîr neke. Em îro zanin kî dê hev qursa derbas bûye, dê hev du hev zanîngeh xilas kiriye. Bira berdewam bike. Ane gorî wî, ane gorî wî mutlaq meslekek heye, heye. Kesinlikle, kesinlikle hocam. Yani em ê dikarim bêjim. Yani ew jî divê li gor qabiliyeta wan em hilbijêrin ji bo ku hêviyê wan neşikin, ne wisa bi xwe baweriya wan neçê. Rahmetli abim cî wî cinet be ziraat teknisyenî bû. Ez ser gotî bî endezyarê ziraatê. Îja ya ez dibêjim ez ewî hez nakim. Yani em dibêjin. Yan em bibine lîstikvanê topê yan jî bibin mamoste yan jî wî arê da ez jî min digot ez bime parêzer yan jî bime alî hiqûqê da ît perwerdî bibim. Yani ew jî nebû nesîb lê ana vî mamoste me yani ya duyemîn xastina min mamoste mamoste bû. Ew jî ez vê galê vê gavê zeh hez dikim. Yani ew jî girîng e ne wisa mamoste. Yani divê em ne tenê armancekê hilbijêrin. Ne wisa yani mesela got ez bûm ya duyemîn. Belê belê belê. Ji bo ku ew nebê tişteke din hebe em biçin ew jî girîng e yani. Em zarok ra yekemîn ra dibistanê yekemîn de dibêjin tê bibî çi? Sinifa yekemîn de divê ez ê bime polîs. Ya pêncê de divê ez ê bime mielim. Ya hefte de divê ez ê bime endezyar. Yani zarok jî diguherî. Ew her sêk jî ruhê wî de dimîne. Dilê wî de dimîne. Kijan aliyê de qedera wî, şansê wî, îmkanê wî ku çêbe wî aliyê de diçe. Xwedê riya wan veke. Kijan şixulê de kî bike gerek ew hez bike. Ew ya ya erin bike gotinekî çilnî heye. Divê ku ku dixwazin rojek saetekî kêfxweş bin her mesiya bigirinê razênê. Îja divê yê dinê zêde nebe divê yê ku îşê xwe ku xilas kin emrekî hûn dikarin bextewarî bibin. Demekî şixul qurs Merfa her daîm bextewarî dike. Bê. Bê mamoste ji were peyam hatiye Murat Yiğit dibêje silava li amê xwe dikim. Gelekî ez her du mêvanê te silav dikim. Bernameya we gelek xweş e gotiye. Silavê te ser sera ser çava. Em jî silave ji were ji malbata we re dişînin. Dîsa ji Wanê gelek silav hatine. Dibêje îro Wanî herhalde li me pir temaşe dike. Ez bawer im. Silavê me ji Wanê re ne. Te pijek jî peyva vê te wa divê ku ji ber te got hosteyê wa pir baş bû. Hosteyê wan pir baş e. Te got baş e. Ez barim xwendekar û ciwan bêtir bala xwe li vî warî de dibê em çawa karin xwe di vî warî de pêş bixin ev yek em ji te bipirsin. Di vî warî de bila destpêkê de çawa gavekê bavêjin. Yanî li wî li wê dirê destê wan dimîne. Hanî destê hosteyê wê dirê dimîne. Gerek hoste hebikî zêde Têkeve pêşiya dewletê. Dewlet anî her tiştî nikare li ba me bisekine. Rast e. Dewlet nikare her tiştî destê xwe bavêne. Hinek jî divê em bikin. Em hoste, em mielim, em mamosta, em hunermend. Hunermend gerek em destê xwe bavêne. Hûn jî hunermend. Wekî Yusuf ew jî bi stranê xwe îro li cem me ye. Ew jî karek e. Belê. Gerek em destê xwe bavênin wan zarokana. Zarokî ez dibînim li kuçeyê rûniştiyê, li soqaxê rûniştiyê. Hela wer vê dirê berxkê min, lawkê min, gedê min, wer hela wer vê dirê, tu vê dirê çi rûniştî, hela wer vê kursiya çêbik, hela wer vê sazaxîne, hela wer ji te vê tonavîda werê bijdîne. Yanî vana giştek di destê me de yê, di malbata yanî ji xelkê wê dirê yê. Rast e. Yani hem malbat hem civak mesela mamoste got ya em bêjin li cihekî şer hebe dibêjin em ê bibin doktor li cihekî tiştekî kêfxweş hebe bibin sazbend wekî romana Belê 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 bêjin. Yani ev jî tesîra civakê jî li serê gelekî girîng e ne wisa? Tabii ki, tabii kesinlikle wa. Em bêjin te hat li Stenbolê karê te li Stenbolê te got min Mêrdînê Qiziltepe min qurs dît. Belê. Em bêjin rêya ku tu heya Stenbolê çûyî çi çi berê te da Stenbolê zû wisa bêj. Ji te re were bêjim hostê me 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 pir tab mer dît. Em pênc heb hevalê hev dûn, pênc heb li cem wî bûn. Em mezin bûn. Em 17 salî were 16 17 salî ba me kir. Hostekî me pir qelender bû, pir zane bû. Got werin vê derê Got me anîn qarşî xwe. Got ez we diqewirînim. Dîrek were. Ji me got Fethullah Usta çawa bû? Me çi xeta kirî? Me çi şaşî kirî? Me çir kirî? Got got derkevin got herin. Got ez dixwazim ez navê xwe bibihîzim. Hostetiyek were bû. Got hela herin derkevin. Hela hûn îş elimîne neelimîne. Got hûn neelimî bûn hûn gerê werin werin bişixulin. Û ku hûn elimî bûn ku ez ê navê xwe bibihîzim ku wêya besî min e. Çiqas Me giştek derxist. Şîreteke baş e. Belê belê belê. Em pê çebevalê xwe her kes aneka çox şikir giştek şîrketê wan hene. Yek jê muhendîs ê min jî ez jî hem şîrket û hem muhendîstî û giştek tev dewam dikin. Ez rabûm ji wê derê ez derketim ez hatim Îstanbul wê derê hevalê me hebûn. Em cem hevdu şixulîn bekar hebê em man. Quruşek pere min ji malbata xwe nestendiyê. Elhamdulillah şükür baneka şîrketê min, îşê min. Ez di îşê dewletê jî dikim aneka aynê zamanda em erebê dewletê tamîr dikim. Tamîr bakima wan giştîka ê emniyetê ê. Yedî ji ber şûnde ê me jî tê bikê ne wisa? Tabî kî ne demek wa. Em bêjin em çawa bikin yanî êdî dema xwendekarê me, mêvanê me, meslekdaşê me van kara bikin em ê te ji ber şûnde bê ê TRT Kurdiyê jî ez dikim. Tabî kî, tabî kî serserê me. Em ê belediyê îşte ê emniyetê ê eskeriyê erebê wan giştik tên li cem me. Erebê wan giştîka servîs bakima wan onarma wan giştik ez çê dikim li Îstanbul. Çok şükür îşê me baş e, sıkıntı Yani Xwedê jî lev bênê wek te got û tu jî piçekî kedê bidê karê te bi pêş dikeve ne wisa te hinek hewl bidê xîret bikê. Evet hebikî bi vicdanin ahlak û hebikî ku ew hostê ku te meelmê te mamosteyê te te mezin kirî hebikî deh sala ku çirê te dabi Ku te weye jî ku te vîjdan û merheme jî te xist ser wê, xelas ye. Jê pêtir tiştek Yani îşekî ku tu bê wela êdî çavê min jê bitirsê namîne. Dema ew gihane ev dûne wisa em bêjin. Öğrenciyê me ye ji êk niha ê me yê berê me derbas bûn de xocam jî zanin de ziman pir baş e. Yanî zimanê me yê kurmancî, kurdî, tirkî, îngilîzî, îspanyolî, çîn Van zimanana gerçekten zimanî baş in û ji me derkev pêşiya me. Pêşerojê de jî lazim bin. Teknolojî mezin dibi ya. Teknolojî çiqas mezin dibi, çiqas rehetî derdikeve em dibêjin rehetî ama zorlixî jî pir pir di binê wê de yê. Rast e. Îjan got me re ziman gerek ji bîra neke gerek me re zimanê xwe jî taqîb bike. Yani di her warê de em xwe pêş bixin înşallah. Ê baştir bê. Baş e gotinên te yê dawî şîreteke ku tu bêjî ez li ciwana vê dibêjim bila guhar bê ji xwe re hebe ez dikarim bikim. Ez carsê dibêjim dê û bav dê û bav dayik zarokê xwe mesafa xwe û zarokantiyê bistrînin ku ku nestrînin ne ew dibe öğrencî ne dibe mektevanî ne dibe hoste ne dibe çırak tiştek nabe. Ji hostetiyê jî wî dişînim ba min Sıkıntıya mezin ez dikişînim. Newsa. Ez jî pêr di helikim. Ez jî yanî ji ji sedî ez sî sî ez xelas dikim, bîstî ez xelas dikim. Êdinê giş giranî dikeve ser ailê carsê dê û bav û dayik. Yanî hêviya min ji dê û bavê wan heye ku hebikî dinê girantiyê bide ser zarokê xwe û ku mesafe xwe bi zarokê xwe qormiş bikin. İnşallah em bêjin. Saeta te xweş e. Spas dikim mamoste ji bo van agahiyên hêja, ji bo xebata te ku tu riya ciwana jî divekê, tu rê nîşanî wan didê. Çawa hosteyê te îro em bêjin tu gandiye vî hedî. İnşallah piştre em ê navê te jî ji xwendekarê te ji Şagirtê te bibîzin saeta te xweş bê. Mamoste ji Agiriyê ji te re silav hatine. Ji navçeya Hamûrî dibêje ji mamoste Ensar re silav û rêz gotiye. Gotinê te yî dawî jî ez bigirim. Em gelek spas dikin mala te ava. Em îro bernama me de meslek hebûn, pîşe hebûn. Dinya ser pîşe ava bûye. Bê boy cîwakê Bê meslek nabe. Nabe. Dê bav, dê bav mezinê me ne, rêberê me ne, her tiştê me ne. Ew na jî tê jî got mamoste gereke destê me bigirin, dilê me, dilê me da, dilê me da bin, dilê me jî bira bizan bin. Em dixwazin kî tu dinyayê de çi şixulî bikî, çi karmendî bikî, tu çi meslekê bikî, Kelocana xwe xilas neke. Kelocan her daîm hebe. Kelecana te hebe tê hîn bibî. Tê hîn bî, tê îşê xwe jî rin bikî. Tê gelek qenciyê te belav be asûmana. Belav be her her yer her. Saeta we xweş gelek spas dikim. Mala we ava ez bêjim. Yusuf Akbaş ji bo stranê te ez gelek spas dikim. Ji bo tu beşdarî bernameya me bû te rengîn kir. Alî Ekber Ergün bi muzîka xwe Bernameya me gelekî kêfxweş kir. Ez xatir bixwazim bi muzîkekê jî em dawî bikin êdî. Belê sibe jî di heman saetê de bi mêvan û mijarên cuda helbet em ê li vê derê bin. Hûn jî li ber ekranên xwe bin li xwe baş binêrin. Dawiya we yê heftê xêr û xweşiyê derbas bibe bi xatirê we. Jiyan mamoste mîne Ez nizanim cahîlim Jiyan mamoste mîne Ez nizanim cahîlim Pirtûka min eşûxem Bi derden kamil dibim Pirtûka min eşûxem Bi derden kamil dibim Derdo Tu dî bavê min î derdo Tu nan û ava min î derdo Tema jiyana min î derdo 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 Tu dî bavê min î derdo Tu nan û ava min î derdo Tema jiyana min î derdo Derdo.